Selam Ehmed Mihemed Lînevay kurê şehîdê navdar Ehmed Mihemed navdar e Ehmedê Hecî Mihê. Ez xelkê gundê Lîneva me. Lîneva gundeke ve nêzîk e teqrîben 10 kîlometre ji senterê bajarê Dihokê dîr e. Ez li wî gundî ji dayik bûyme. Zarokbûniya xwe hemî min li wî gundî teqrîben borandiye heta çûyme xwendingehê. Pitirîniya zarokîniya min enî di nav cewekê şerî û nexweşiya û dengê topa û dengê teyara bi hikmê hindê ku em gele nêzîkî bajarê Dihokê bûyne. Şerê pêşmergeyê û hikûmetê jî li vî çayê pişta Dihokê bû. Yanî çî topa zêde dikir bo me dihat an gelek cara jî her topbarana va gunda dihate kirin, teyare dihatin ev gunde bombebaran dikirin. Vija esnafî cewî de mezin bûyme. Bavê min jî wextê şehîd bûyî emrê min salek bû. Wextê şehîd bûyî ez gelekî biçîk bûm yanî bîra min çi bîrewerî min li gel nînin. Heta piştî wekî dibêjin heta sala heftê piştî hingê min dest bi xwendinê kiriye. Ez her li gundê Lîneva bûyme. Şeş salê destpêka xwendinê jî min li gundê Lîneva bi dîmahîkî ne. Piştî hingê hatîme bajarê Dihokê sala 1976ê. Ez safa êkê Mutewasitê bûm li Dihokê li xwendingeha Birayetî. Rastî gundê Lîneva hemîş êk malbat pêk tên diktor. Yanî bapîrê hemiyat bi te êk û piştî hingê wekî dibêjin yê dibûyne gundekê mezin. Pitiriya xelkê gundî şorişa Îlolê pêşmerge bûyne. Mesela mamêt min hemî pêşmerge bûyne, birayêt me pêşmerge bûyne, pismamêt min hemî pêşmerge bûyne. Û li vî çiyayî hemî li vî çiyayê yanî navbera geliyê Dihokê heta Qeşefirê hemî li vî çiyayî bûyne. Rolekê baş dîtiye û şiyayîne wekî dibêjin xebatê bikin û yanî kes ji meselê Kurdayetiyê çi cara dîr neketiye. Êkem mamosta bîram tê wextê hatiye gundê Lîne wextê cara yanî piştî Tîfaqa sala 1970 11 Adarê piştî hingê xwendingeh li gundê me vekiriye. Êkem mamosta hate gundê me Mecîd Mihemed Seîd Bacilûrî bû. Çend saleka yê maye li wêrê. Piştî hingê gelek mamosta hatin. Heta 74ê piştî hingê wextê şerî dest pê kirî careka dî hate girtin. Gund gundber da her hindek çûne cihekî hindek li wa gelî û nihala bûn hindek çûne gundê dîrtir. Mala me bi xwe em çûyne Gelnaskê. Li Gelnaskê jî em çûyne xwendinê. Zirov pitir nexweş bûn, teyare dihatin, top baran kirin hebû. Em gelek cara çûyne Aqarî me xwendin. Sebûre dana ber berekî û mamosta bi me ders şerh dikirin. Yanî me xwendin wesa jî dîtiye. Bes ser hindê jî re hinde cara em ê dersê de te hindî teyare hatin ew der bombebaran kirin. Yanî tirseka nexweş bû. Bes ser hindê jî re me her berdewamî da. Mesela gundê me jî piştî 74ê careka dî wextê şoreş têk çûyî Careka dî gund ava bî ve xelk hemî zivirîne ve. Careka dî xwendinê dest pê kire ve em çûyne xwendin xwendingehê. Gelek mamosta hindek meselen Kerkûkî hebûn li dev me, xelkê Toz Xurmato hebûn, Seydayê Fatih hebû, Seydayê Seîd Qareman hebû, ve seydayê me bûn xelkê Kerkûkî bûn. Bi rastî mamostayê hêja bûn. Mihemed Goran hebû dîsa mamostayê me bû. Çendekê Ereb jî înan hindek Ji koye îna bûn dîsa yanî mamosta gelek mamosta hatîne û çûyne. Hemî jî mamostayê berrêz bûn, şîretê wa gelek me werdigirtin û taybetî şilayê meselê Kurdayetiyê û netewayetiyê ve mamosta Seîd hebû, Seîd Qareman xelkê Kerkûkê bû. Kabrayekî hişyar bû, zîrek bû. Mirovî dizanî wekî perwerdekirina wî perwerdekirina Kurdatiyeka rast û dirist e. Temen wextê qutabxane li gundê me vekirî ji sê gunda dihatine dev me. Ji Botiya dihatin, ji Baxirnîfê û ê gundê me bûn. Wela hemî piraniya wan mayne, hindek jî mirîne, hindek jî wekî dibêjin. Şehîd bûyne, meselen bo nimûne Mihemed Salih Botî yek bû ji wan xwendkarê li gel me. Sala 87ê li çalakiya Kanî Masê şehîd bûye. Her wisa Fexriyê birayê wî ew jî hevalê me bû, ew jî li Enfalê çûy yê şehîd bûy. Ê gelekê dî yanî hemî mayne hindek jî gote te be şehîd bûyne û piraniya wan li Dihokê ne dijîn. Di wextî de Şehîd Elî Eskerî hatibû li va gunda digeriya, çend kesek li gel bûn digeriyan diçûne gunda û xelk hazir dikir bo şoreşê û dikirine rêkxistin û dikirine pêşmerge û ca dibêjin carekê hatbî gundê me jî hatbî mala me bi xwe Babê min û çend kadirekî dî li gel digeriyan, yanî li va gundê di dewr û berê di me diçûn li gundê di devera Doskiya hem ya pitir digeriyan û û bo rêkxistina xelkî û amadekarî û bo şoreşê û berdewamiyê. Şerê Geliyê Dihokê jî wextê hatiye kirinê Çend kesek ji gundê me hatine girtin. Babê min jî li wî şerî birîndar bibû. Mamê min Hecî Hesen hate girtin, mamê min Eshed bû, pismamê min Xelîl bû. Hevalekê gelekê nêzîkî babê min bû Ebdulqadir Lînevayî. Gelek nêzîkî babê min bû, hevalekê herê nêzîkî Bavê min bî. Ê temen ew jî hate girtinê û mat zîndanê ve û di zîndanê ve nexweş ket û heta bir li xestexanê, li xestexanê jî bi zincîrê girêdayî bûy. Piştî hingê li xestexanê ve şehîd bûye. Piştre gelek ji wan hatine girtin, Reşîd Lînevayî dîsa hate girtin. Mecmuaka mirova şû gundî hatine girtin piştî şerê 61 Geliyê Dihokê. Bavê min sala 1958 ê peywendiya kirî bi rêkxistinê berî şoreşa çekdarî dest pê biket. 58 ê yê bûye rêkxistin û li gel gelek xelkê dî û gelek hevalê dî û li vê devera me yanî pêj me te yekemîn kes bûye dest bi şoreşê kirî û wextê şoreşa çekdarî dest pê kirî Li vî çiyayê Dihokê bûye û li gel yê Dihokê va mecmueka xelkê gele zîrek û qehreman yê wextî li gel bûyne û roleke gelek baş dîtiye û nav û dengê wî zî belav bûye li gelek ciha. Sala 66ê li çiyayê Zoskî şerekê gelek mezin çêbûbû. Gelek care eniyê hatiye behskirin. Gelek mirovê di me jî li gel bûn. Di wî şerî de şehîd bûyî. Ji ku dibêjin ew berê Zoskî wextê ew şerê mezin bû, ê berfireh bû. Dibêjin di her deverekê êk wekî dibêjin serpereştiya şerî dikir. Ja êk ji wan ciha bavê min serpereştiya wî şerî dikir. Di germiya şerî de yê şehîd bûyî. Taban gel gelekê şehîd bûn bes yanî wek niyas ez bi xwe naniyasim bes ev geleka behs dikir yanî gelek xelkê şehîd bûyî tu şerî de bes ev ê hîngê li gel meselen mamê min Tahir li gel bûyî biçîk bû hîngê pismamê min Brehîm li gel bû Brehîm Hecî Hesen Reşîd Kanî Gulanî li gel bû yanî gelekê niyaz li gel bûn bes hîngê ev ê li gel hemî mirovê tu yê yanî biçîk bûn. Bawer ke gundek şo hatiye veşandin heta niha jî em nizanîn kî ye. Me gelek car pirsyar kirî ku bizanîn cihê gorê wî kişike bes rastî çiku gelek şimêj e. Sala 66ê heta vê gavê enî demekê dirêj em me nezaniye li kî ve ye. Zanî Doktor Mane Sîngê gelekê biçîk bû yanî bîra min ji tî xewna tê wextê beyana 11 Adarê de bîra min tê bes ez yanî çi rûydanê tîngê yanî gelek nayêne bîra min. Bes bîra min tê em li mal bûyîn hindeka guhê xwe da radyoyê Wextê beyan xwandî, beyana yazdehê Adarê. Hindek rabûn tifeng avêtin û bî keyf û ewê dî got manê Kurd gihiştine wekî dibêjin ew armanca xebat bû dikir. Piştî hingê ez çend cara hatime Dihokê ka meselen li gel mamekê xwe, li gel birayekê xwe. Enî min dît ev cadê Dihokê xelkê dihol û zirnan e û keyf e û ewê dî enî Vê bîreweriya yazdehê Adarê yanî keyfeka mezin bo xelkî çêbû ku wisa şer bi dimahîk hat û mafê di Kurda danê yanî xelkî jî nezanî yanî tefasîlê di vê meselê ka dê çawa bi rê ve çin yanî şarezaya xelkî hingê wekî vê gavê nebûye. Mesela dayikê çi tişt cihê dayikê nagirit û çi kes neşên cihê dayikê bigirin ku kes nîne wekî dayikê pişêt dilê wê bi zarokê tê ve bit. Bavê min piraniya wextê xwe meselen ji derve bû, pêşmerge bû ye car Zosko hundirîna bû, car li nav Berwariya bû, car li Zaxo bû yanî wekî dibên piraniya wextê wî ji derve bûye. Bes deyka min temen deyk deyka pitiriya deyka dilovan in hez zarokê xwe dikin divên zarokê we wekî dibêjin bibine kesê baş û paşerojê de Vija deyka min jî wekî hemî deyka bi rastî yanî nesîhet û şîretê tu yê bo me hemî gava tu başî û çakî û rehm û ev tişte bûyne. Xwîşk û birayê min manê birayê min ê mezin Yîsiv e ew ji me hemiya meztir e ji xwîşk û bira. Ê em hemî gelek biçîk bûyîn wextê bavê min şehîd bû. Yanî Jiyaneka wekî dibêjin ya bi zehmet bû ya nexweş bû pa cotyarî bû ê li gunda bî û dahatê kêm bû. Bes pa di ser hindê jî re hêdî hêdî me jiyana xwe derbas kir bes pa çi? Bi jiyaneka nexweş. Heta hêdî hêdî mezin bûyîn û wekî dibêjin şol kirin û şiyan wekî dibêjin jiyana xwe baştir lê bikin. Meselê TOSA de hindek kes rolê xwe dibînin. Bi dîtina min meselen babê min û çend hevalekê hîngê yanî her zî dest havête meselê hizbayetiyê û kurdayetiyê ê tesîra wî jî yanî bandora wî li ser kesê dewrober gelek zêde bû. Çiko hemiya guhê xwe gelek didayê yanî çi tiştê gotiba kesê nedigotê ne. Zanî çiko miroveke rast bû, mirovekê xwedan helwêst bû, mirovek bû yanî heş mirovê xwe dikir, heş berjewendiya gundî dikir ya giştî dikir. Ji ber hindê hemiya pêk ve wekî dibên ew rê girt ew rêka wî girtî. Mesela hevalê wî dîsa Ebdulqadirê em gotê di zîndanê de şehîd bû. Ew jî êk bo ji kesê here baş û xwedan helwêst û heta sicinê ve wekî dibêjin hate şehîdkirin. Mesela ragihandinê tu wî demî de bi dîtina min geleka lawaz bûye. Yanî hebit nebit meselen hindek cara radyoyeka dengê Kurdistanê hebûye. Yanî di salê meselen şoreşa Eylûlê de ê pitiriya xelkî meselen rengê geleka radyon her nebin guhê xwe bidinê. Dîtina min dewrê hişyarkirina xelkî pitir her ev hema ew yanî di navbeyna xelkî de meselen kadir hebûn geriyan nedwet dane xelkî û Xelk hişyar kir û behsê şoreşê bo dikir. Weke mesela dewrê ragihandinê ê radyoyê erebî jî îhtîmala sal da çi carekê yekî nedigot kurd. Ev e êk. Xaleka dî jî ê ev xelkê li gunda ez çi mijme te pitiriya wan her erebî nedizanî ku ku bizan mesela ev çi dibêjin. Mesela pitir dewrê kesa bû, kadira bû, xelkê hişyar bû. Yani dahatekî bes çi ye ew jî heke tu saykê henî tu wî demî da. Ê xelkê hişyar û roşinbîr heta di nav şoreşê de gelekî kêm bû. Nizba we geleka kêm bû. Zêdetir yanî xelkê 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 nexwêndewar bû. Yanî ev meselê siyasî û meselê roşinbîrî û qonaxê şoreşê û çewaniya hişyarkirina xelkî ev tişte li defa gelekê lawaz bû bi rastî. Bes çi ye? Zanî qeziyeka heyî, zanî meseleka heyî, zanî dozeka heyî hemî ev dîv ketîn û belkî ne bi şarezayî jî. 75ê wextê ew karesat bi serê Şoreşa Kurdistanê hatî. Mala me hingê li Gelnaskê bû diktor. Mala me li Gelnaskê bû, li geliyê pişta gundê Gelnaskê me xanî bi xwe li wê rê çêkiribûn. Wextê ev e rî dayî Enî bi rastî karesateka hinda mezin bû. Xelk hind tengav bû, xelk hind aciz bû, xelk hind tore bû. Enî te kesek nedît tiştê dikite kenî, te kesek nedît ji zewqê wî tiştekî bitenî. Xelkî digot em hemî vêca ketîne ber çeqoka hikûmeta Iraqê û xelkê enî şareza û neşareza enî ev hizret kir. Bi rastî felen karesateka geleka mezin bû. Yanî ev şoreşa wekî dibêjin 14 sala vekêşayî xwedanavan hind şiyanên mezin yên çekdarî û malî û ev hind qeder xelke bi cidî li pişt bû. Yanî bi rastî xelkî kes nebû bêjit ez vê nakim an şoreşa hosa ne. Yanî her kesekê ji mala xwe tiştek pê çêbiwa bû şoreşê dikir. Bi malê xwe, bi giyanê xwe, bi hemî tişta. Bes boçî holê hate he ji eve cihê pisyareka dî ye. Boçî ev şoreşe holê hate eve jî giravekê hindê ye ku şoreşê çi cara îtîmad nedaye ser xelkê xwe. Yanî pitir bi ji derve girêdayî bû. Înhiyara Şoreşa Eylûlê yanî bi dîtina min eger bi awayekê şaraza û bi zanane şoreş kiriba ev karesata rî nedida. Bes wisa bi sanahî ev zirre şoreşe bi hilweşiyê yanî ev gelek gelek tişta gelek tişta dibêjite me. Yanî baş e em eşîret în, em xelkî kîm kom kirine bo tiştekê armanceka na mezin. Boçî bi zanabûn, bi hişyarbûn, hizir xelkî wekî dibin hişyar bikin ser va rîdana. Boçî tu hizira hindê nakey, sibahî ev mesele Îranê rê li te girt, Iraqê wekî dibêjin givaştinê mezin kirin. Baş e tu boçî li ser vî bingehî şoreşê bi rê ve nabî. Şîna tu deh sala de tu 120 hezar pêşmerge bila te deh sala de 40 hezar pêşmerge hebin. Da bi şên berdewamiyê bidine şoreşê. Tu mezin bûyî bi sanahî ketî. Ev e delîlê tindê ne ku şoreş bi awayekê nezanistî bi rê ve hatiye birin. 76ê temen min wextê qonaxa şeşê seretayî dîmahê kînay ez piştî hingê hatî me Dihokê. Mala me her li gundî bû, me malek li vêrê jî hebû yanî hindî ez xwendkar. Û temen wekî berî nihe amaje pê kirî jiyan bo xelkê gunda hemiya bi zehmet bû. Çiku dahadekê wisa nebû. Taybetî meselen bo me eger ez du mal bêm meselen hingê tu dê kirê jî dî, tu dê mesrefekê zêde jî kî û tu mesref te divêt bo xwendinê û henî jiyaneka geleka bi zehmet bû. Bes pa ser hindê re Jiyanê divê berdewamiyê pê bête dan. Me jî wekî dibêjin texsîr nekir. Heta wekî dibêjin vêca waza xirabtir lê hatiye şoreşê careka dî dest pê kiriye ve û qonaxeka dî dest pê kir. Ez wextê 76ê hatîme Dihokê xwendingeha birayetî hebû, amadeyî bû. Hingê mamosta gelek mamosta me hebûn. Seydayê Ebdurehman Mizîrî hebû, mamostayê me bû. Seydayê Faroq hebû yê Akreyî bû. Seydayê Ebdullah Wamernî hebû, Ebdullah Ebdulkerîm Wamernî hebû, mamostayê me yê kîmyayê bû. Mihemed Emîn Kovilî hebû, Mehmed Sedîqê Tîtî hebû, ev hemî mamostayê me bûn. Seydayê Xalid hebû. Kî dî gelek gelek seydayê me hebûn. Bi rastî hemî jî gelek berrêz bûn. Yanî şîretê wan û hemî mirovê kurdperwer bûn, hemî mirovê xwedan helwêst bûn, hemî mirovê gelek doza gelê xwe ve girêdayî bûn. Wextekî jî rêveberê me Seydayê Ebdulhafiz Maî bû. Zayîn Doktor dîtina min felen Xwendingeha birayetî yanî cihê perwerdekirina kurdayetiyê bû. Boçî holê hate yanî boçî ev cihe wisa ev xelkê hemî lê kom bûn. Di wî demî de du amadeyî li Dihokê hebûn. Êka kurdî bû, êka erebî bû. Piştî hingê hawkarî jî vekir bes ew direngtir. Ya kurdî birayetî bû, ya erebî amadeyiya Kawe bû. Xwendkarê Amadeya birayetî, piraniya wan xwendkarê di gunda bûn, xwendkarê dîrî bajarê Dihokê bûn. Yanî li yê Dihokê jî hebûn, bes min gote te piraniya wan ji derve bûn. Hemî ew bûn yê yê pitir kurdayetî ve girêdayî. Pitir meselên netewatî ve girêdayî, pitir pêşmerge yo şoreşê û van tişta ve digirêdayî bûn. Lewma vija li vêrê hevrikiya hindê dikir kî kurdtir e. Kî pitir cilkêt kurdî kite ber xwe, kî pitir şîarata dibêjit, kî pitir beramberî rijêmê dirawestit, kî guhê xwe nate rijêmê. Vija ji ber hindê birayetî bi rastî cihê kurdayetiyê bû. Pitir xelkê Dihokê bû. Xelkê Dihokê û ja Ereb lê bûn, Tirkman lê bûn, Kurd jî lê hebûn yanî. Bes hemî ew bûn ew ê dibêjin mişo leş çi nîne. Bes birayetî kesê wisa lê nebû bêjin mişo leş çi nîne. Hemiya digot mişo leş vê heye, wiha heye, wiha boçî hosa ev e êk. Gelek meselên dî ê piraniya meselên xwendkarê birayetî Saykê rojnamê di kurdî dixwandin, kitêb dixwandin, mitabaha hemî cerîda û tişta dikir yên yê siyasî û yê kulturî û şiir û edeb û ev tişte hemî wekî xulyayek hebû bo xwendkarê di birayetî bo va mesela. Birayetî di wextekî de Sanewî bû, yanî ji êkê heta şeşê lê bû. Bes piştî hingê cida kirin. Amadeyî û navincî jêk cida kirin. Memê Alan vekir. Telebê di xwendkarê di birayetî ji sefa yekê heta siyê birine Memê Alan. Birayetî ji çarê û pêncê û şeşê mane lê. Sala Memê Alan jê vekirî ez hingê li siyê bûm. Ez çûme Memê Alan salekê, careka dî zivirî me birayetî ve. Geştê xwendingehê li birayetî yanî ew bû me dewat bû. Çunkî se Gelek xwendkar li birayetî bûn. Yanî wextê em çûyn 20, 30, 40 koster tijî dikirin û diçûyn. Êk jî te nedî cilkêt kurdî di ber nebin. Bija corê cilkêt kurdî. Mesela hey şelo şepikî, hey xakî, hey kalko, gore, lewendî û tersok û yanî wisa xwe radipêça xelk me ecêb girtî. Gelek kêşet di van geşta de bo me çêbûyne. Mesela em çûyne Akrê carekê hindek cimatê me li hîngê ne dersokê sor kiribûne serê xwe yê dersokê sor li defa jî wekî panzînê bûn hîngê. Şerek bû me li wêrê çêbû. Carekê bes tiştê ji hemiyê xirabtir em carekê ji geşteka biratî zivrîn em hatîne nav bajêrê Mîsil. Li taxê Zihor Rîdaneka trimbêlê çêbû navbeyna trimbêleka hevalêt me û qelabeka yekê ereb bû. Ê hatine derê û şerî dest pê kir. Ê pa hemî digermin û gopalê divê û cilkê di kurdî û 400 500 xwendkar in birayetî hemî li wê ne mamostayê me hemî li gel me û Ê wela şerî dest pê kir û feqîra ew ereb pa rîdane nizanim ka çawa çêbiye pa qutan nijde hat nijde seyarê nijdê hatin. Wela seyara nijdê jî da ber bera camê wa pirtikandin û û vêja polîsê hikmetê hatin. Hint hatin seyda û desavê te bije bibî şerê bera. Wa hind talaba hemiya dana wa bera wala li dimayîkê berê Kelaşînkofa da talaba. Bija debanca û xedara û remî xwendkara kir. Wala heta em şwêrê xilas bûyîn çar xwendkarên me birîndar bûn. Bi gulê wana belê. Êk ji wan Xalid bû hevalê me bû Xalid Saleh bû bê sifkê rehmetî nemaye. Hikûmetek bû dîsa. Çend kesek bûn yanî çar kes bûn bes navê wan bi rastî nemayne li bîra min. Piştî hingê em ê hatîn hikûmetê gele hêsîne ew telebe hemî girtine hemî birîn kirîne merkezekê ve merkezekê polîsa em nêzîkî 300 xwendkara bûn. Em em sê saeta hêlayne tê ve. Piştî hingê şinîka rêk da me got herin. Ji ew çûbûn seyarên me şelandbûn, gopalên me birbûn û tiştên me hemî seyarayî nebûne derê û birbûn. Hevalên me jî hindek hatibûn herî nezanî ku şerê çêbûyî bes em evêt mayn. Em ew hemî kiribûyne tî merkezî ve paşî heta nêzîkî mexreb şinîka rêk da me em çûn seyarên xwe siyar bûyne hatîne Dihokê. Doktor mesela xwendinê û Taban min her gelek ji zî heş xwendinê dikir. Bi taybetî. Edebê kurdî min li destpêkê yê xwendî. Piştî hingê hêdî hêdî pitir mirov wekî dibêjin wextê tu bi doza gelê xwe ve girêdayî bû bîr û bawerê te hemî tu wî çarçoveyê de bin. Wekî dibêjin tomatîkî tu dê çe meselê siyasî. Tu wî demî de Wekî dibên têkeliyeka wisa hebû di navbeyna edebê kurdî û kulturê kurdî û meseleyê siyasî de. Di wê qonaxa xwendinê de me hewl dida meselen zanyariya peyda kîn Ka çi tête kirin meselen layenê siyasî peyda bûn taban dengobas hebûn me zanyarî di wergirtin yanî herêkê li dîv bi hikmê peywendiyê xwe û bi hikmê zanîna xwe û bi hikmê şarezaya xwe zanyarî peyda dikirin ku meselen dibêjîn Partî şoreşa kirî êketiya ava bûy dîsa desavêtiya şoreşê û yanî ev meselê tosa li dev me roj bo rojê rontir lê dihatin. Belê. Li ser mesela girtina xelkî temen gelek xelkî hatiye girtin ku ser bi layenê siyasî ve bûyne li vê Duhokê û gelek menê li hemî piraniya bajêra yanî xelkî hatiye girtin û ya hatiye edamkirin û ya hatiye eşkencedan û ya hatiye berzekirin ev meseleke wekî dibêjin Hemî xelkî xwîka xwe ya day di vê rêkê de. Ev meseleka giştî ye. Ê niyaz jî gelek niyaz meselen yê te meselen Ebdilkerîm Ferhan Şindoxî kamerayekî bi rastî cihê rêzê bû. Hikûmetê girt û îtîraf nekir heta şehîd kirî. Nî gelek gelek nimûnê di hosayê de heyne nî xelkê niyaz. Peywendiya Wek rêkxistin taban berî bibime rêkxistin min gelek wekî dibêjin mutabaa hizir û bîrê va layena dikir yanî çi partî çi hizba şoî çi meselen êketî taybetî komele komeleya rencdaranî Kurdistan Yanî wekî min kîj dît ku pitir nêzîkî hizirê min e, pitir wekî bibînim ez dişêm xwe di nav de bibînim. Bi rastî min komele hilbijart ku ez pitir nêzîkî van hizir û bîran im. Ji meselen wan hizira ez pal dam ku ez peywendiyê bi rêxistinê têketiyê ve bikim. Taban hêkê tû demî de meselen yeketî wekî nîmçê bereyekî bû çend layanaka pêk hatibû. Bes wekî dibêjin yê serekî komele bû, Komeleya Rencdaranî Kurdistan piraniya yeketiyê teqrîben ji ji komelê pêk dihat. Di salê 83 84ê wî demî de me dest avêtê û û ev karê siyasî kir. Min berî Şehîd Mamend bête Lîneva, zaman hate Lîneva min berî hingê peywendî hebû. Bi rêkxistinê ve bes Şehîd Mamed wextê hatiye Lîneva bi rastî bî palpişteke gelek baş bo min. Ez ew pêk ve şiyayn pitir kara bikîn, pitir tesîrê bikîn, pitir herekê bikîn, pitir hatin û çûnê bikîn, pitir biçîne dev xelkî û temen wekî wekî tu te divê tu hizir û bîrekê belave bikî bes ew cihê tu lê tu neyê azadî Divê tu awayê gotina xwe û awayê peyama xwe biguherî. Yanî meselen eger hîngê çiko çi peywendî di navbeyna partî û yeketî de nebû. Eger partî bizand ez yeketî me hîngê dê me girtin û dê me zîndankirin û yanî ez neşêm pêngavekê pavêjim. Bes me Uslûbekê wisa, bi awayekê wisa meselen helsokewt dikir, hatin û çûn dikir, peywendî bi xelkî dikir. Yanî kesê ew hizir nedikir ku em karekê rêkxistinê dikeyn. Vija bi rastî Şehîd Mamendî rolekê gelek baş hebû. Em her du, menî em her du palpiştê têk bûn şiyan pitir vî rolî bibînîn. Me sê cih hebûn ku em şên hevalê rêkxistinê li Dihokê bibînîn. Nav rezê Baciloriya, gundê Bacilor. Nik şaxkê ew geliyek hebû lêrê, çemek lêrê bû. Em tadîne nav wî çemî. Çemê Reşîd Axay bû rehmetî. Hinda cara jî li Bêsirê. Wela li berê bihar jî hinda cara car car wekî dibêjin ev rêke hebûn. Va her sê ciha hevalê di rêxistinê Dihokê me dîtin û wekî dibêjin peywendî di navbeyna me û wan de hebû. Taybetî derman gelek çek çek ji Dihokê ve zî bi zî nedihat. Bes pitir. Derman gelek giring bûn bo me di wê demî de. Derman hevalê rêxistinê tînin taybet yanî Arifî dewrekê baş tê de hebû. Arif Rijdî ku dabîn dikirin û hevalê dî tînan kak Ebdila bû, kak Xurşîd bû. Gelek hevalê dî bûn yanî ev kare dikir. Bo me tînan dan nevî Çemê Reşîd Axayî danan cihekî me dest nîşan kirî danan wî rê em tatîl me şwêrê dibirin û digihandine hevala. Berî rêkeftin çêbin navbeyna partî û yekêtî de me komîtek ji derve hebû. Bes hîngê teben Şehîd Mamend hat bû wextê ew komîte hatiye avakirin. Şehîd Mamendî kêşek bo çêbû hate hate nav bajêrî careka dî. Bire serbaziyê li nêzîkî gundê berê bû her rebiyekê da bû. Bes hîngê jî teben peywendiya me her pê hebû karek hîngê pitir kar dikir weke ji derve karê rêkxistinê. Komîte kîngê me ava kiribû ji çar kesa. Ez bûm, Kak Abdullah Hirorî bû, Enwer Mecilmexdî bû û Mecîd Xurkî. Em her çar kes hebûyn. Kombînêd me jî hinde cara li Mecilmexdê bûn. Hinde cara li Dihê bûn mala Kak Abdullah. Taben Kak Abdullah berpirsê wê komîtê bû, berpirsê hemî peywendî pitir bi rêka wî bûyne. Û roleke gelek baş dît bû, dewrê xwe gelek baş dît li devera Berwariya û devera Zaxo û enî ev komîte hosa bû, ji çar kesa pêk hatibû.